Nevêt ez zêde dirêj bikim, bûyne egera rizgarkirina jiyana hezara pêşmerge û hawolatiya li deverên rizgarkirî. Pêşmergên qehreman, diktorên hêja. Xelkê me zorê hêja ye û di hemî qonaxê şoreşê de pişikdar bûye di hemû tex û çînê di xwe de. Zora giring e ew xelkê zehmet dîtî di şoreşên Îlûnê Gulanê de neyêne jibîrkirin. We şoreşê dîv de jî hemî gava li hîviyê ne êk bêştê destê te dixweş bîra me ya li wê xebata te kirî. Ev rûke me diviya vê peyamê bigehînîn. Spasî ve bû kak Subhî ku pirtûkek çêkirî 68 kes hembêz kirîn di vê pirtûkê de ku di nav şoreşê de hatine nasîn wek nûjdarê şoreşê. Taha Mihemed Qasim Bomernî, Çaway. Bi hindê Me ev hizre li serê xwe de gelê dupat kire be û me bi zehmet gelê wê bir eva du nêzîkê du salan e. Di vê xirrebînê de ku bi nivîsîna vê pertûkê de em şiyan van hemala komkeyên hemê ku du bîne ve rastî bû me gelek gelek rojeka pîroz û girîng bî em pê mirtah bîn ku ev roje me dîte ve her çend em bi xwe ve gelek ji wan hevalên me yên dijdarê şoreşê yê şehîd bî gelek jî çe ber rehma Xwedê mezin. Ew ên mayî jî elhemdulillah vike me yê ku dîte ve em pê serbilind bûn. Du, sê. Ev tîma me dane li qeza Şêxanê, tîma Eres ya Taekwondo teqrîbîyen heta 60 nefera me xwe kiriye êk û înşeallah em dê serkeftinê înîn û me li ber e em biçîne derve anayiya xwe dê biçîne derve li wêrê alayê Kurdistanê li dewletekê li derveyê welat bilind kin. Ev yariye ne bes şer e, em dibînîn li kolanan gelek behsî vî tiştî dikin, dibêjin taekwondo şer e. Taekwondo ne şer e, taekwondo exlaq e, taekwondo terbiyet e. Taekwondo min û zarokekî în te hember êk. Ku ew rêzê li min bigirît ez rêzê li wî bigirim. Taekwondo hemî tişt e, dayik û baba bo hemî kesî. Tun, sit, nit, tuz, yuz, go. Çek! ئیمساڵ بارانەکە زۆر بوو بەڵام بەفر نەبوو چونکە درەخت سەمەر ها بە بەفرەوە بەفرەکە باشە بۆ زەوی هەزێنە هەڵەگرێ بەڵام بارانەکە هەراوا خۆی ئەڕوە ئیتر لەبەرەوە بەفرینەکە بەرەتاوینەکە خۆرەتاوەکە گەورین بوو زۆر بوو گەرما بوو لیدا گشتی برد سەر سەرماکە هات جایتەوە هەر سەرما بردی ئەوە لەوێ وامان هەیە گشتی یەک وشک بووە سۆپیەوە هیچیکی نەماوە هەر یەنێ یەک وام دوو فەرزە واینی پێوە کەنیتەوە ئەوە تەواشەی بکەی سێ بڵ بە تەواشەی. گوێز ئیمساڵ سەمەری نەبوو گوێز تەبیعەتێکی هەیە لە وەخت هەراڵەکەیە لە گەرمادا ئەفەوتێ یا لە سەرداوە دوای ئەوەی ئێمە کۆیانەکەینەوە یا یان نێرین بۆ ئێراق یا کۆیانەکەنێ یان کن بە مەژ بە کاکڵێ یا یان نێرین بۆ تاران یا بۆ مەسەلەن شارەکانی ئێران بە کاکڵی.